Filîzê kuşt. გამარჯობა. Eva şivenê delal ji bernameyê vîdyo veşana Riya Teze em xêratina we dikin. Mijara bernameya me îro ye biyanî fêrî zimanê Kurdî dibin. Temaşevanê delal ji kerema xwe tevlî kanala me ya fermî ya YouTubeê bibin û ji me re bibin alîkar da ku bêtir kes veşanên me bişopînin. Niha dest pê bikin. Mêvanê vîdyo veşanê ne Rizganê Cengo, mamostayê zimanê Kurdî ya Zankoya Zimanzanî ya Moskowayê, karmendê rojnameya Riya Teze û du bakalavrên pola Kurdî ya Zankoya Zimanzanî ya Moskowayê, Tatyana Nekrasova û Artyom Bawurîn ji Rûsyayê. Cihê dilşadbûnê ku ciwanên biyanî fêrî zimanê Kurdî dibin, fikra min ev ji bo pêşeroja Kurdî gavekî pir girîng e. Em hemû baş pê dizanin xêncî Bakur yanî Başûr û Rojavayê Kurdistanê perçeyên din yên Kurdistanê bi zimanê Kurdî perwerde nayê dayîn. Li ber vê sedemê piraniya Kurdan derfetên xwe hînî nivîsandina bi zimanê xwe bûne. Bi vî awayî jî bi salan biriya kursan yanî biriya kursan fêr bûne. Kurd taybetî li van salên dawî girîngiyeke mezin didine zimanê xwe dayikê. Gelek kampanî kar têne kirin û kursên ziman têne vekirin ku kesên ku zimanê xwe nizanin Kurdî fêr bibin. Her wiha panel û konferans li ser zimanê Kurdî jî têne kirin. Lê di salên dawî de Kurd hê êdî ji înternetê jî sûd werdigirin. Biriya medya civakî polên dîjîtal ava dikin û fêrî zimanê xwe dibin. Divê bê gotin kesên wisa jî hene ku biriya medya civakî zimanê Kurdî fêrî netewayên din jî dikin. Hêjayî gotinê van salên dawî li Ewropayê zimanê Kurdî bo perwerdeyî fermî hatiye qebûlkirin. Niha 16 herêmên Almanyayê ji 16 pênc herêman zimanê Kurdî weke zimanên din jî bi weke fermî di beşeke dibistanan de tê xwendin û hikûmeta Almanyayê piştevaniyê xwendina Kurdî dike û hemwelatiyan bang dike da ku zarokên xwe bişînin bo xwendina zimanê Kurdî. Li gor zanyariyên Almanyayê kêmtirî ji yek selefê zarokên diaspora Kurdî dibistanên yanî li dibistanan de dersê Kurdî de dixwînin û hejmara wan xwendkaran wan dersxwendinê de jî her pênc herêman digihîje 1200 xwendkara. Sala 2012 li Parlamentoya Herêma Nordrhein-Westfalen qanûna xwendinê de zimanê dayikê kiriye fermî û tê de hatiye gotin piştgiriya li xwendina zimanê dayikê li dibistanan de ev fêrbûna zimanê Almanî jî pêş dike. Divê bê gotin ku li Almanyayê û yekemîn car sala 1993 li bajarê Bremenê dersê Kurdî hat dayîn. Her va cara yekem par cara yekem dîroka Amerîkayê de biryar hate dan zimanê Kurdî bi weke fermî li dibistanên navendî li bajarekî bajarê Nashvilleê ya wîlayeta Tennessee ya Amerîkayê bê xwendin. Desteya Rêveberiya Dibistanên Giştî jî yên ser bajarê Nashville biryar da fermî zimanê Kurdî têkeve lîsteya zimanê nanetewî û di lîseyan de polên dersê Kurdî bên vekirin û perwerdeyê Kurdî dest pê bike. Dibê bê gotin wekî bajarê Nashvilleê li gor bajarên din yên Amerîkayê Kurd daha zêde dijîn û hejmara wan digihîje weke 15,000 kesî. Hêjayî gotinê ku dîroka Japonê de cara yekem sala 2019 ve zanîngehekê de ders li Kurdî tên dayîn. Zanîngeha Lêkolînên Biyanî ya Tokyo zanîngeheke taybet e ku li ser lêkolînên siyasî û zimanan ders û beşên wan hene. Zanîngehê de 72 ziman tên fêrkirin. Ji wan jî yek jî zimanê Kurdî ye. Zimanê Ewropî jî û hevriva ya Asya jî hîm dibin. Ev du sal e dersê zimanê Kurdî têne dayîn li Japanê jî. Li vê derê jî Kurdên diasporayê mamostayên zimanê Kurdî 74 saetan dersên Kurdî didin. Yanî heta hevaleke min li Facebookê jî heye navê wê yanî ev jî dersê zimanê Kurdî dide li Swîsrê, li dizanim Swêdê jî hene. Şikir diaspora vî warî de pir pir yanî kareke mezin dike û temaşevanê delal çawa min destpêkê da got îro mêvanê vîdyo veşana me ne. Rizwanê Cango, mamostayê zimanê Kurdî û du bakalavrên pola Kurdî ya Zankoya Zimanzanînê ya Moskvayê Tetyana Nekrasova û Artyom Baurîn ji Rûsyayê. Niha hinek dereqa wê zanîngehê ez were şirove bikim. Zanîngehê Moskvayê ya zimanan yek ji zanîngehê bi nav û deng yê Rûsyayê ye. Ku piraniya zimanan yanê zimanên biyanî tê de têne xwendin û bo yekem car jî ser astê Rûsya beşê xwendina zimanê Kurdî vekir. Beşek ji wan xwendkaran ji komarên ser bi Rûsyayê ve ne hatine fêrî zimanê Kurdî bibin. Îsal eger ez neşaşim weke 12 xwendkarên Rûsî û netewên din yanî bawernamayên bakalavrê bi dest xistin. Em gelek gelek kêfxweş in ku îro du ji van ciwanan ku îsal bawernamayên bakalavrê dest xistine û mamostayên wan gel me ne. Ev her du xwendkarên pola Kurdî ya Zankoya Zimanzanî ya Moskvayê dawiya meha Hezîrana sala 2020 de ezmûna xwe ya dawî dan, evan tezên xwe ya dîplomî bi açiqî parastin û dîplomên xwe wergirtin. Her çend Rûsya yek ji navendên yanî girîng in yên kurdolojiyê tê naskirin jî yekem car li vê zankoyê mijara Kurdistanê û zimanê Kurdî fermî ket nava bernamaya perwerdeyê. Di vê zankoyê de tenê di vê polê de yanî dihat yanî zimanê Kurdî di vê zankoyê de dihat fêrkirin û xêncî zimanê Kurdî ev herva fêrî zimanên din jî dibûn. Waye yanî temaşevanê delal îsal zanko de kurdolojên pêşerojê êdî yanî amade kiriye. Mêwanê vîdeo veşana me yanî Rizganê Cango çawa min gelek got pêş de got gelek salan di rojnameya Rêya Teze de kar kiriye. Mamostayê zimanê Kurdî ye di vê zanîngehê de. Berî ku em dest bi sohbetê bikin digel mêvanên me dixwazim hinekî nasî xwe bidim jînenîgarê Rizganê Cango Lazgînyan. Rizganê Cango Recebî yek ji wan ronakbirên Kurdên Ermenistanê ye ku welatparêziya xwe bi kar û barê xwe îzbat kiriye. Ev zarotiya xwe ev sala 1952 dan ji diya xwe bûye heta xortaniyê li gundekî Ermeniyan de derbas kir lê bi Kurdî mezin bû. Ji ber wê jî gava piştî temamkirina dibistana gund ya navîn kengê wî 20 ku Unîversîteta Yêrêvanê de Fakulteyê Rojhilatzaniyê de beşa Kurdzaniyê vebûye berê xwe da paytextê Ermenistanê û bû xwendkarê unîversîtetê. Piştî xwendinê di rojnama Rêya Teze de derbasî ser kar bû. Ji ber ku ev zimanê Farsî jî hema bêje wekî ya Kurdî dizanibû, piştî çend salan çû Îranê bû wergervan û 4 salan li wir kar kir. Paşê dîsa vegeriya redaksiyona Rêya Teze û heta roja îro jî yanî sekretarê rojnameyê ye. Welatparêziya wî di vî karî de jî xuya dibe ku dema rojnameya Kurdî ya ku 70 salan bin bandora dewletê de bû derket û bû rojnama serxwe rewşa wê ya aborî yekcar xirab bû. Gelek xebatkarên rojnameyê dest karê xwe kişandin lê Rizganê Cango ma û heta ku bijî bê maş yanî maşê gelek biçûk evî karê xwe berdewam dikir. Bi gotinan hêsayê merî bêje lê ev û xanima xwe ve tevayî yanî sê zarokên gihîştî xwe dikin û bi Kurdî mezin dikin. Vî karî re tevayî ev di Unîversîteya Êrêvanê de dersên Farsî dide xwendkarên Fakulteya Rojhilatzaniyê. Kekê Rizgan endamê Yekitiya Rojnamevanên Ermenistanê ye, di nav gelek salan de ev di nav karê wergerê de bûye hosta. Rizganê Cango berhemê nivîskarê Ermeniyê yê bi nav û deng wergerandiye Kurdî. Niha jî Rizgan dersê zimanê Kurdî dide xwendkarên biyanî re li Zanîngeha Moskowê. Mamosta Rizgan tu bi xêr hatî cardin spas ku we dema xwe da me. Mamosta Rizgan dîroka zanistî ya Rûsyayê de ev yekemîn car e ku polekî yanî kursekî Kurdnasiyê bi bakalavrê xwe vergirt. Em we û xwendevanê we bi dil û can pîroz dikin û serkeftina we dixwazin. Spas dikim Bêla xanim, spas dikim. Her bijî. Spas. Kekê Rizgan fikra hînkirina Kurdî bi zarokên Rûs axev yanî Rûs re yanî zarokên biyanî re kengî û çawa çêbû û kî bû alîkar? Derbarê sedema destpêkirina van dersan ji kerema xwe me re bêje kengê tu hatî Moskowê û te dest bi destdayîna Kurdî kir? Ez Moskvayê zû da ez Moskvayê me lê sala 2016 sala 2016 min re Doktor Makarenko telefon kir, Vadim Makarenko. Belê, belê. Ku me zankoya Moskva ya zimanzaniyê da em dixwazin kursiya yan fakulteya kursiya herêmnasiyê da zimanê Kurdî. Belê. Kursî kafedra. Kafedra. Kafedra herêmnasî da beşa zimanê Kurdî jî vekin. Em dixwazin em rastî hev bên xeber din me ra mamosta gerekin lazim in. Em çûn, em çend kes bûn. Ez Doktor Makarenko ez baş qebûl kirim. Çimkî tecrüba min dersa dersdayîna zimanê Kurdî Farsî hebû. Min 10 sala Êrêvanê Fakulteta Rolatzanê de ders dida. Lema Makarenko bona min tu problem nîbû. Ez qebûl kirim. Ê duda jî karmendekî radyo dengê Rusyayê wira kar dikir, werger bû Ahmed İbrahim. Belê. Em du kes hatin qebûlkirin wê beşa kursiya yani kursiya Vadim Makarenko kursiya herêmnasî de. Wira niha ez tiştekî bêjim. Kerem. Piştî wê Mehmet İqbal Dura jî hat qebûlkirin cem me. Belê, belê. Herêmnasiyê da Doktor Makarenko dersên dîrokê dida, dîroka welatên wê herêmê. Coğrafya welatên wê herêmê. Aboriya welatên wê herêmê. Yani ew herêmê ku Kurd navanda ew dewletên herêmê ku Kurd navanda parçe bûne. Çar dewlet ne. İran, Irak, Suriye, Türkiye. A lema jî wira du ziman jî ku gere vê beşê da beşa herêmnasî da gere du zimanê rojhilatê jî bên xwendin. Fêrkirin. Xwendin. Ya yekem go zimanê Kurdî ye ji pola yekê. Zimanê Kurdî me ji pola yekê ders da. Lê zimanê Farsî pola duyem da. Ne tanya pola duyem da. Belê rast e. Pola duyem da Farsî. Erê, Farsî. Da ez tiştekî jî bêjim bona karê xwe. Ew hinek dibêjin hevalê me birayê me hene dibê min 4 meha 5 meha salekê da min Rûs fêrî zimanê Kurdî kiriye. Yani gelekî baş fêrî zimanê Kurdî kiriye. Ez nikarim tiştê sa bêjim. Karê min gelekî zerarê ket dema ku pola dida da zimanê Farsî xandim zaroka. Belê. Yani wana heta qetandin erê navborî çêbû. Erê. Bala dijwar e belê. Şant pola yekê da wekî hûn arşîvê binerin xeberdana Tanyayê Artyom û zarokên dinê pola yekem da daha baş e niha Tanya belkî min ra razî be. Nek niha. Pola yekê tenê Kurdî bû, baş hîndibûn, gelekî balan diçû ser, hez jî dikirin. Dema pola dida dest bi Farsî kirin, hinekî zayıf bû zimanê Kurmancî. Em darî ziman zanî tiştekî saneger ne peyivî ziman belê xeber kerem. Ev zarok jî zarokê gelekî sade ne. Dibek talentin, genî ne, qabiliyata wan çi qas e wekî bikaribin derbekê re du zimanê rojhilatê fêr. Ev jî zimanê çi qas dijwar in. Belê. Derbekê re Farsî û Kurdî. Ev jî hêç. Ez dîsa ez qayil bûm çimkî ez pêşekzanê pisporê zimanê Farsî jî bûm. Bala min jî dikişand, min jî hez dikir Farsî, min alî wan jî dikir, wana dipirsîn. Lê hat pola çara, sê zarokê min e baştirîn zarokê xwendkarê min, zankoya me, şandin Kurdistanê. Bira dîsa ez zirar dîsa min zirar kişand. Min zirar kişand. Çima? Çûn min Doktor Makarenko re got, min got Doktor Makarenko ez dixwazim wekî zarok çûne Kurdistanê herine Duhokê. Wir kurmanc in. Dora wana wê kurmanc bin. Wê zimanê xwe da sê meha da gelekî baş bibine pisporê zimanê kurmancî. Lê zarok çûne Hewlêrê. Lê şandine Hewlêrê. Zankoya Selaheddînê. Belê. Wira bername jî ez were wê jî bêjim ez nikarim tiştekî. Rast nebêjim. Bername baş jî nehatibû amadekirin. Rêbaza nek haqa baş bû. Kurmancî tune bû, Farsî tune bû. Me re gotin wê wira Kurmancî ders hebin, Farsî hebin. Wira tek bes Soranî bû, rast e? Zaravê Soranî, belê. Zarok Soranî jî. A, niha piştî sê meha dema ku ew vegeriyan, min dît wekî her sê baştirîn xwendekarên me Kurmancî bîr kirin, Kurmancî bîr kirin, zayîf kirin, Soranî jî hîn nebûn. Her tişt diqewime kekê Rizgan, ez ve fehm dikim eva tişta dibêjin pêr lastiçkî. Da çi ku na Tanya yan Artyom diaxivin xeber didin eva dîsa tiştekî baş e lê wekî Farsî û Mamosta ez zanî ça dilêşa te fehm dikim gelek baş fehm dikim. Yanî kekê Rizgan yanî berê jî berî ku te dest bi hînkirina zarokan gelek baweriya te hebû wekî zarokên Rûs zimanê me yanî heqa sîn bû dîsa ê wala saet qewetê bide te xwedê. Yanî tu şagirtê xwe û ji karê xwe razî bûyî gelo ay encamê da. Yanî hestên cenabê te çawa bûn dema ku te piştî 4 salan encamê keda xwe dîtin. Yanî tu gerekî tiştek hinek razî evek jî hebe. Yanî hestên te çawa bûn û ji keda xwe tu razî bûyî kek Rizgan. Hema piştî mehekê meha yekem da pola yekê meha yekem piştî mehekê min dî got ev zarok wê fêrî zimanê kurmancî bin. Çimkî zarok me gelek gelekî amade bûn. Firaseta van heye zarokê dizênin. Keda xwe tu razî mayî. Şeker mamoste erê ez li gelek kêfxweş bûm. Wekî Farsî û Soranî nebîya ewana niha kurmanciyan pir baş bû. Tişt da zanî çi kekê Rizgan. Yanî çawa dîsa gelek roj pêşewa neye. Eger vana xada ser ya wê zimanê Kurdî wê daha çêtir sal bi sal hînî zimanê Kurdî bibin. Yanî tu mamostayê zimanê Kurdî hemen demê wergervanî jî zimanê Kurdî vedigerînî. Yanî ji bo te kîjan dijwar e? Mamostatî yan karê werger? Û çend yanî ez dixwazim pê bîçimkî ez jî wergerê ve mijûl dibim dixwazim ev fikra te mamosta Rizgan. Werger tiştekî pir hêsa ye. Werger tu yî qelema te ye, zanebûnê te ne, xwe da rûdinê xebername hene, ferheng hene, ne zehmet e. Zehmet mamostetî ye. Çimkî cem te borcdarî heye. Tu gere hikûmet der asta fermî hikûmet maşê dide te. Tu gere bikarbî bigîcî armancekê. Wana hîn tiştekî sibê şerm nîbe. Niha wekî Tanya û Artyom xeber didin ez pir heyecan dibim. Ez xwe xweş ew du roj ew deng dikim. Esa nebe wekî ez Татьяна, Бежи Татьяна Некрасова, видите, люди говорят, şirveyên dinivîsin Artyom ez hêvî dikim tê te re jî binivîsin. Mamosta yanî her çi qas ez dizanim ji ber koronavîrusê xwendkar şêwezeke yanî şêwezeke online întamê didan. Ji xwe yanî ji van hemû ev xwendkarên pola Kurdî tenê 5 kes li Moskowayê bûn. Ev formata nû pirsgirêka li were çêkirin gelo yanî zehmet bû biriya înternetê yanî întaman derbas bikî mamosta. Zehmet nîbû. Ez tiştekî bêjim pola çara da. Min zarok zindî nedîtine. Tanya min zindî nedîtiye. Tanya Kurdistanê biye, Kurdistanê hatiye û korona biye. Min pola çara da zarok nedîtine. Bona min zehmet nîbû online dersan bidim. Ez mirovekî kalemêr im, ez mirovekî qedîmî me. Ne kalemêrî Teknolojiya niha, interneta niha hez nakim. Ez dixwazim zindî çavê wan bibînim, zindî wan zindî lezzeta wê cida ye. Gelek telefon dixin, dixwarin online zimanê Kurdî hîn bin, ez dibêjim na, ez online zimanê Kurdî hîn nakim. Dixwazim çavê. Belê, çav çavo bibîne, yanî ev başqe ye, ez tê digihîjim. Mamosta du kab pirseke wisa, yanî du kabînetên kurdnasî li Rûsyayê hebûn, yek li Sankt Peterburgê ku îro jî doktor profesor xanima Zara Yusupova serkariya wê dike, yek jî li Moskowayê hebû, serokê wê rehmetî doktor Şekroyê Mehayî bû, eger nizanim dîsa ev kabînet dişxule yan na. Îro şikir 10-12 kurdolojên paşerojê êdî hene, yanî kadroyên nû çêbûn. Ji bo min ev cihê kêfxweşiyê ye, tu çi dibêjî mamosta? Yanî gumana te heye ku ev zarokên ji wan şagirtê te yanî çend kes xwe bide seriya dereceya kurdnasiyê? Erê em em ser wê em hêvîdar in, em hêvîdar in, ez xwe bes bi xwe hêvîdar im wek zarok 3-4 zarok wê bikaribin bi di warê dîrokê de, di warê çandê de, hema qe dîrok çand na, hema di warê etnografiyê, folklorê bikaribin lêkolînan bikin. Moskvayê heye, Moskva beşa Kurdistanî heye. Moskvayê heye, lê kê ye serkarê wê kekê? Navê bîr kir, navê bîr kir. Nayê bîra min. Heye, Moskva heye, Înstîtût Rojhilatzaniyê da heye, beşa Kurdistanî heye. Dikarin wê wira lêkolînan bikin. Dikarin wê derê praktîka xwe derbas bikin. Kekê Rizgan, yanî li gor te çend xwendkarên we dixwazin masterê bixwînin û pişta di warê zimanê Kurdî de kar bikin. Gelo êdî tu dizanî çend kes in? Ez dizanim wekî Artyom, eger ez neşaşim û Tatyana wana ewa xwe nêta xwe gote min, lê xêncî van dîsa kes hene kek Rizgan kî bixwazin xwe ser di warê kurdnasiyê de. Wek ez zanim, bilî Tatyana û Artyom sê kes şene dixwazin. Ne Tanya? Sê kes dixwazin? Bale. Darya? Darya dixwaze? Fîlîkova. Darya nexwaze. Natasha dixwaze, wisa jî Dima. Dima Sergeyev dixwaze û Katya. Yekaterina Filikova wisa jî dixwaze. Filikova, sê kesê din jî dixwazin. Em zarok xwendkarên baş in, pir baş in. Ez deka ez gotarîya we dikim, Xwedê ez biza şabûna nigê min erd nagirin. Zarokên biyanî, zarokên Rûs çawa xweş deng dikin. Kekê Rizgan gor te xwendkarên zimanê Kurdî yên biyanî ku dê li rojên pêş de bibin pisporên zimanê Kurdî, çi qas dikarin di warê pêskirina têkiliyên Kurd Rûsa de bibin alîkar û tu çawa divê ay Tatyana û Artyom pêşerojê de dikarin bibin alîkar ji bo qewîkirina têkiliyên me? Tu çawa difikirî? Em Kurd nikarin em xwe re dostan çêkin. Em xwe re dijminan çêkin. Nakoy tu dostê me hene şikir. Ez dihesibînim wekî me 10 dost gelê xwe re çêkiriye. Ez çi zanim sibê çi be? Rast e mamosta. Karê te kiriye, karekî. Tanya belkî bibe here bibe wezîrê karê derveyî Rûsyayê. Wezîrê derse Lavrov bibe. Lê Artyom kî bibe? Artyom bibe kî? Yani bibe baylozê Rûsyayê Kurdistanê. Artyom jî bibe baylozê Rûsyayê li Kurdistanê. Vay Tatyana tu her bî. Hele bidere Tatyana. Mêvanê me, yanî xwendevanê me çi qas kêfxweş bûne qeberdana van e. Vay Tatyana tu her bî. Tu dixwînî? Û ew ê bikar, û ew ê hema nuqtekê da wê destê alîkariyê bidine Kurdekî. Kurdistanê. Ew nimûnekê zanî çavre. Ew îro ez Tatyana û Artyom dibînim. Tu her hebî mamosta Rizganê Cango. Tu nekalî, tu civanî, te gotib dest dikalî. Hûn dixwînî ne gelî civanan, van mesîcan, yanî peyaman. Yanî ez dixwazim bêjim ez esa kêfxweş im îro. Wale ez esa kêfxweş im, ez nikarim ay çawa digê min erd nagire şabûna. Niha jî temaşevanê delal, kekê Rizgan ez ê demekî cenabê te derbazî bazar û başî dîsa çend pirsên nebin. Temaşevanê delal niha ez dixwazim nasiyava bidim. Xwendkara pola Kurdî, yanî êdî ku xwendkar dîn êdî bakalavre. Ya Zankoyê Zimanzanî ya Moskowê Tatyana Nekrasova. Tatyana bi xwe Tatyana xanim xwe ji Glazovê ye, bajarek li bakurê Komara Udmurtî ya Rûsyayê dijî. Tatyana xanim bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî vîdyoveşana Riya Teze. Destpêkê te ez dil û can ji bo wergirtina dîploma bakalavrê pîroz dikim, bi borî te min nebirî, te kerem bike. Ez te pîroz dikim Tatyana xanim. Zor spas Bela xanim. Serçava. Tatyana xanim niha yanî ne tiştê veşartinê yanî çawa hûn ciwan dibêjin trendê daye yanî modê daye hînbûna zimanê Japanî, Çînî, Spanî, Îngilîzî her wiha zû da modê dabû Fransî kêm car xelkê biyanî ne tiştê veşartinê fêrî zimanê Kurdî dibin, Kurdî kar û xebatê dikin. Zimanê Kurdî çawa bala te kişand gelo? Rast e, di dinyayê nûjen hînbûna zimanên Ewropî gelekî navdar e. Belam herdem kefa min jî zimanên rojhilatî re hat. Min xwest zimanekî qedîm û kemdîtî bixwînim. Kengî min li beşa herêmnasî li Zankoya Zimanzaniyê Moskow hatiye qebûlkirine, min dest pê kir zimanê kurdî bixwînim. Ev gelekî balkêş û nayab bû. Û paşê Kurd û Kurdistan bala min kişand. Kurd Kurdistan bi te bala te kişand min fehm kir. Tatyana ez çi qas ez dizanim di pêşerojê de ser zimanê Kurdî dixwazî masterê bixwînî û piştre di warê zimanê Kurdî de kar bikî ve hev re bi xeber dabû. Ji bo wergirtina masterê xwe tu dixwazî xwendina xwe li Rûsyayê yan Kurdistanê berdewam bikî keça delal? Di dahatûyê de li ser zimanê Kurdî dixwazim masterê bixwînim û paşê di warê zimannasî de kar bikim û ji bo wergirtina masterê ez dixwazim xwendina xwe li Rûsya berdewam bikim. Çon kefa min jî beşa herêmnasî re tê ve wisa jî di Rûsya malbata min dijîn. Malbata lê eger pêwîst be ji bo praktîkê yanî bona mehekî du meh tu dikarî herî herî Kurdistanê eger wisa çêbû. Belê, belê bo rehînan min dikirim. Gelo di nava 4 salan de derfeta we çêbû ku tu çûbû Kurdistanê yanî zankoyên Başûrê Kurdistanê praktîkê bikî herî belê belê ez kekê Rizgan got wekî hûn çûbûn zankoyê Selhedînê ne wisa te praktîka xwe derbas bike te. Belê rehînan yanî praktîk min hebû ez bi çend hevalên xwe çûm Kurdistanê Başûr çûm paytext Kurdistan bajarê Hewlêr ev gelekî balkêş û zor bisûda bû çon me zaravê nû zaravê soranî hîn bûn. Va wisa jî gelek derbarê tarîx ve edebiyat gelê Kurd xwendiye. Saet xweş. Yanî Hevlêr te Hevlêr begem kir, Hevlêr ciwan e ne wisa bedev e Hevlêr. Belê gelek ciwan e. Kef min jî bajarê Hewlêr re hat. Min xwarina Kurdistanê hat. Dubare dubare bike. Kêfa te xwarinê Kurdistanê, xurekê Kurdistanê hat? Bale, xwarina Kurdistanê gelekî gelekî xweş. Ne xweş e. Baş. Tatyana, yanî min Wîkîpediyayê de xwend ku Komara Udmurtê komareke pirmilet e. Tê de evledê 60 miletan dijîn. Gelo Kurd hene li Udmurtiyê de û yekem car te çawa Kurdan nas kir yanî te kî nas kir yanî Kurdê te hene dostê te yê Kurd xort û keçên Kurd hene dostê te? Ev rast e, Komara Udmurtiya komarekî pir milet e. Li vê derê gelê Rûsî, Udmurtî û yên din dijîn. Belem mixabin ez tu tişt nizanim derbarê Kurdan li komara min e. Û yekem car min bi Kurdan li zankoyê xwe da nas kir, ev mamosteya min bû. Mamoste, te mamosteyê xwe nas kir besî me ye. Û dîsa jî Tatyana xanim planên te ji bo pêşerojê di warê Kurdzaniyê de çi ne gelo? Ay piştî te mastêra xwe wergirt tu çi dixwazî bikî? Çava min got kêfa min jî xwendina zimanan û bi taybetî zimanê Kurdî re tê. Û di dahatûyê de ez dixwazim di warê Kurdnasî û lêkolîna nabarî û siyasî kar bikim. Û wisa jî xwendina zimanê Kurdî berdewam bikim. Ez serkeftinê ji te re dixwazim. Tatyana xanim naka tiştekî ji te hêvî dikim. Te dikarî helbestekê yanî helbestekê bi zimanê Kurdî pêşkêşî temaşewanê me bikî, pêşkêşî me bikî? Belê dixwazim ez belê dikarim ez dixwazim helbeste Şiko Hesen bi unvanê zimanê Kurdî pêşkeş bikim. Kerem bike. Kîjan helbest? Bi ser û sûre cewahir dûre zimanê Kurdî. Bi xemil û rewşe şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi nexşewaze letîf û naze zimanê Kurdî. Gewgewe çiyan e, kubra teyran e zimanê Kurdî. Xezel, helbest e, şimdana dest e zimanê Kurdî. Beyte feqî ye, sewta xanî ye zimanê Kurdî. Şûrê Barzan e, nûra Erşan e zimanê Kurdî. Mertala me ye, dest pişmerge ye zimanê Kurdî. Aferin. Bravo. Ez gelek hestiyar bûm. Helbestvanê min ê hez kiriye, helbestvanê mîlyona Kurd wî berhemên wî hez dikin û zimanê Kurdî pir watedar e îro, îro gava te zimanê helbesta zimanê Kurdî xwend bi rastî jî gelek bi cî bû. Gelek spas, gelek spas. Ez çi bêjim, ez gelek gelek kêfxweş bûm. Tatiana xanim gelek spas te me pir kêfxweş kir û gelek spas bo bersîvê te yên gelek xweş. Gelek spas Vera xanim. Niha jî mêvanê ezîz ez derbazî bal mêvanê me yê din Artyom Bawirîn dibim. Artyom Bawirîn jî xwendkarê Pola Kurdî ya Zankoyê Zimanzanî ya Moskowê bû. Digel Tatyana xanim di kursekê de hîn dibûn. Artyom Bawirîn li bajarokê Balaşîqo yê nêzîkê Moskowê dijî. Artyom xortê delal tu bi xêr hatî li vîdyoveşana Riya Teze. Ez dizanim te zanko bi serkeftî xilas kir. Ez del can te pîroz dikim. Zor spas Bela xanim. Serçava. Yanî Artyom hezkirina te li ser zimanê Kurdî çawa çêbû? Ya te çawa çêbû? Kerem bike. Hezkirina min li ser zimanê Kurdî di zankoya zimanzanî de dest pê kir. Pêşî qebûl kirina zankoya xwe min xwest zimanekî nû bibajartim. Lê dema xwendina xwe min deroka û wêje Kurdî fêr bûm, loma min fam kir ku zimanê Kurdî gelekî delal e. Saet xweş, gelek gelek spas. Gelo kêfa te, kêfa te bi taybet bala te kîjan warî da? Yanî wêjeya Kurdî, çanda Kurdî yan dîroka Kurdî bala te kişand? Kîjan alî de daha zêdetir bala te kişand Artyom? Bi fikra min çanda û wêjeya Kurdî gelekî balkêş e û ez dîroka Kurdî gelekî hez dikim ew pir dewlemend e. Di dîroka Kurdî de gelekî mirovên navdar û mezin bûne bo nimûne Salaheddîn û Mustafa Barzanî. Oh, saet xweş. Te gelek nimûneyekî girîng anî ya kî ciyan vana nas dike. Artyom 4 salan ser Kurdistanê te gelek zanyarî hildan. Te gelo te serdana Kurdistanê kiriye nizanim. Eger te nekiriye dixwazî herî Kurdistanê Kurdistanê bibînî? Ez hîna neçûm Kurdistanê lê ez dixwazim bêm Kurdistanê ji bo bi mirovên Kurdî biaxivim. Ez muzîka û çenda Kurdî gelekî hez dikim û ez dixwazim bêm Kurdistanê ji bo heykelên Kurdî Cên dîrokî bibînî, erê heykalên dîrokî bibînî, cên dîrokî. Rast, rast. Kurdistan yanî Mezopotamya Kurdistan zanî cîkî tiştekî cê terîqî pir in, pir in. Tu kîjan beşê Kurdistanê yanî yanî Tirkiyeyê, Sûriyeyê, Iraqê, Îranê kîjan beşê Kurdistanê dixwazî zêdeyî bala te dikişîne? Ertuğ, Ertuğrul. Belê. Hemû beşa verê eger diçe hemû her çend beşê Kurdistanê erê. Belê, belê. Artyom niha jî tu jî pirsa pirsek pirsa planê te yê pêşerojê çi de gelo? Paşê tu çi dixwazî yanî rojên nêzîk de bikî yanî planên te çi ne kerem bike? Ez dixwazim magîstratura him bibim. Ez dixwazim aborî û siyaset Kurdî bixwînim. Hûn dizanin ku erdê Kurdî bi neft û gaz pir dewlemend e. Loma pirsê Kurdî pir giring e. Belê, rast e, ez gotinê ve rast im. Evê. Artyom, nizam tu amadeyî eger daxwazî ke vê jî wek Tatyana xanim tu dikarî me re tiştekî pêşkêş bikî yan helbest, dixwazî kilamek, dixwazî serhatekê biçûk kerem bike. Balê Şikoyê Hesan. Oo, te jî Şikoyê Hesan kerem bike. Şaîr im ez, destê min da saz û tembûr. Kilama nû ser zarê min bû meşarûr û dilê min erşe ezman bi hed hudûd. Ez hatime Parnasê Kurçayê mecûd. Tac li serî li ser textê xwe şaîrî. Ahmadê Xanî hûb û şewat dilê heyrî. Meze dikir rast û bestê Kurdistanê û ji derda wî por berfa zivistanê. Oy gelek spas, gelek spas. Eva spas wera jî û spas yanî ez bejda xwe berdikim mamosta Rizgan Ditevîn eva emek keda wî ye diyar e ev jî gelek hes berhemên Şikoyê Hesen dike ne mamosta diyar e te van hînî van helbestan kiriye hezkirinek wisa pêş de aniye spas were gelî civanan eger dema we heye bi me re bimînin dîsa çendekê okey Ev niha derbasî bal mamosta bibin dîsa çend pirsê min nene. Yanî ez gelek ji we hevpeyvîna we axaftina we gelek kêfxweş bû bi rastî. Ti kek mamostayê we ber xwe dikeve dibê zarok yanî ji kursa piştî kursa yekemîn veqetandin ev ziman zanî tiştekî organîzmekî jiyandarê te ji bo organîzm eger axaftin tunebe fikrî tunebe ziman tê bîrkirin. Hûn jî bi hev bidin yanî YouTubeê de jî dikarin yanî veşanê zimanê Kurdî gudarî bikin, radyo bi zimanê Kurdî gudarî bikin û ev bîr nakin, zû bîr nakin. Daha baş çêtir hîn bin. Lê dîsa efer ji wan re. Yanî mamosta Rizgan dîsa derbazî ba te dibim. Kerem, kerem. Yanî îsal Zanko dîsa poleke nû ya Kurdî wê damezirîne an na û dixwazin ku yanî û daxwazên nû hene ku li fêrî zimanê Kurdî bibin. Ciwanên Kurd jî hene di zanîngehê de gelo yanî ciwanên xêncî van ciwanên biyanî ye. Her çiqas jî zanîngehê dîsa pirseke sa ser budceyê dewletê ye jî gelo karzasên Kurd yên Sowêta berê yan jî yên Kurdistanê alîkariya fînansî pola Kurdî re dikin, yanî ne bo maaşê, bo ku kabîneteke Kurdî awayeke kabîneteke Kurdî çêbe, wekî ser bê dibî sarê eva kabîneta zimanê Kurdî ye, eger ez çiqas dizanim kabîneta we tune ye, ne mamosta kerem bikin. Belê de 4 sal ne serdemeke kin e, 4 sal. Rast e. 4 sala me çar pol ders dan. Ew 4 sal demek mezin bû wekî karsazekî Kurd yan jî Kurdekî yan jî wezîrekî yan jî Herêma Kurdistanê bikaribiya destekî alîkariyê bida me. Lê ew tişt me nedît. Me nedît. Mesela ez gelekî berxwe dikevim li zankoya me de her dera ser her gava 35 ziman fêr dibin. Tamam zaman jî kabîne ne. Kabîne ne ziman. Kabîne wan hene. Her wanin kabîneyê wanin kabîne zimanê Qazaxistanê, kabîne zimanê Georgia, kabîne zimanê Ermenî, wira kitêbxane ne, wira laborant hene, wira karmend hene, dixebitin, metodolojiyê çê dikin, rêbaza zimanê ziman çê dikin. Lê ya me tune. Tune bû. Kekê Rizgan, dibe 4 salan da te yanî daxwaz nekiriye, te negotiye eger te binivîsiya yanî nameyeke daxwaznameyeke bikira dibe wê bibin alîkar. Tiştê nabe. Piştî vê bernameyê em ê bangewaziyek belav bikin. Çimkî ev ne ku tenê şixulê Rizganê Cengo ye, ew şixulê me ye, şixulê miletî ye. Zarokên biyanî hînî zimanê Kurdî dibin. Ne, name nivîsandin, xwastin ew ne karê min e. Ew karê zankoyê ye, karê Doktor Vadim Makarenko ye. Vadim Makarenko ez çiqas zanim gelek nivîsiye, gelek xwastiye, gelek hewl daye wekî tiştekî bikaribe bona vê beşê tiştekî bike. Zanî kekê Rizgan, ez fehm dikim ev zimanê biyanî zankoyê we de hîn dibin, dewletên wan hene, yanî hikûmeta wan heye, ewana heyra lê ya me mixabin tiştekî me tune ye. Diaspora me heye, mirovên zengîn hene, dewlemend hene, yek başûrê Herêma Kurdistanê herêma ev jî nav problemê xwe de ketine. Êdî qe Em nikarin em nikarin gazina bikin. Gazina ji hikûmeta herêmê jî nikarin bikin. Nikarî çimkî wê derê yanî koçber in, penaber in, tijî hezaran koçber tê danin. Êdî nizane xwe. Lê niha wê demê ez dixwazim wê çend deqeyê xwe bi yanî wê mecalê bi kar bînim û eger kî ji îro mêvanê me yanî tebeşevanê me dibe ke dava de karzaz berê devlemente bin kerem bikin Kurd no, Kurdistanî no yanî Kurdparest no eger hûn dixwazin hez dikin dewleteke wisa pês ya cîhanê di Rûsyayê de zimanê Kurdî hîn bin, zimanê zarokên ûris zimanê Kurdî hîn bin, kerem bikin, alîkariyê bidin. Kekê Rizgar ji bona xwe nabêje, bila kabîneteke Kurdî hebe. Ev bangewazî Zara Yusupova jî digot, ev jî gazdê xwe dikir, alîkarî kes hez nake. Ji bo xwendinê nakin, lê nizanim ji bo tiştê din çi dikin. Lê ez hêvîdar im kekê Rizgar, em vê pirsê em ê esa nayêlin, em ê hewl bidin. Xanim be, tiştekî Hêja, hêja birayekî me tiştek nivîsî. Tiştek nivîsî. Te pirsek da, te sual kir ji Tanyayê te got ji te got li Udmurtiyayê Kurd hene? Tanyayê got nizanim, nas nakim. Lê Udmurtiyayê Îjevskê cîgirê wezîr Kurd e, hevalê me ye, birayê me ye, Prîskê Mehoyî. Prîskê Mehoyî. Bû Udmurtiyê, belê belê. Cîgirê wezîr e, got nivîsiye. Zor spas bo guhdar. Zor spas. Min got hevalê me wira Îjevskê kar dike. Yanî bajarê Îjevskê dîje Udmurtiyê yanî cîgirê wezîrê cîgirê wezîrê perwerdeyê herê keke Rizgar. Nizanim perwerde yan propaganda yan ew ye. Belê. Rûsya wî gelek xweş dike. Mirovekî gelek zane ye, zên e. Eger pêwîst be dikare têkiliyê xwe bike. Te dît me Kurdekî dît. Îje Kurdekî çawa me ji te re dît? Kek Rizgan, çawa pê re digînî tu van peyaman dixwînî? Dest xweş. Kek Rizgan niha ez hêvî dikim ez yanî mêvanê yekî ku yanî xwendevanê me, temaşevanê me yanî wê ser vî pirsî baş û kûr bifikirin ku were alîkarî lazim e, ne were pola kurdî re. Ger em dixwazin Rûsyayê de ev yek pêş be em gerek alîkarî bin. Û pirse dawiyê kekê Rizgan ez îro zaf zorê nadime we tenê pirsek qisa Yani cenabê te jî dizane li gor arşîvên Rûsya Qeyserî yanî Rûsya Împeratorî em dibînin ku demê Qeyserî de Rûsya bi Kurdan û têkiliyên siyasî jî dest pê kiriye yanî hîngê ve di salên bîstî de jî 1920 de desthilatdariya Bolşevîkan de têkiliyên Sovyet û Rûsya bi Kurdan re yanî berdewam bû. Dîrokê de gelek car qewimiye piştî ku Kurdan Bala Rûstan kişandiye ji bo ku bikaribin Kurdan bi alî xwe de bikişînin, dest pê kirine li ser ziman, kultur û jiyana Kurdan ya ya civakî de lêkolîn kirine, pirtûkan nivîsîne, yanî dersê zimanê Kurdî dane heta niha bi saya wan Ermenîstanê, bi saya Bolşevîkan dersxaneyê Kurdî vebûn yanî merî bê şekirandin. Ev qonaxa îro em gihîştine pirsa Kurd û paşeroja Kurdan di Rojhilata Navîn de jî ji ber pêşveçûnên leşkerî û siyasî pir giring bûye keke Rizgan. Pirsa sa gelo siyaseta Rûsan ya derbarê Kurdan û Kurdistanê ji du heta îro çiqasî guhêriye û ger guhartin heye mirov dikare behsa guhartineke yanî çawa bike û guhartin çi astê de bû bi kîjan faktoran ve girêdaye kek Rizgan. Min nedixwest pirsê siyasî bidim lê nabe Kurd û siyaset kêleka hev in. Erê berê de berê de ça te got xanim bela Rusya Qeyserî de wira ew hebû Korolevska Geografîçeske Obşestvo hebû. Belê. Ew mexsûs bi kurdolojî ve mijûl dibûn. Saziya Bayloz, konsulê Rûsa li Tirkiyeyê, li Îranê, meja Kartser, Jaba, Lêrx, Minorskî, ew temam pirsên kurdzanî ve mijûl bûne. Arşîva Sankt Peterburgê ya Saltykov Ştridîn gelek gelek arşîvê kurdzanî hene. Ku Margarita Rudenkoyê gelekî pir gelek tişt kitêb nivîsiye ser wan arşîva. Belê. Niha pirsa Kurdan nava van deh sala de piştî hilweşîna Sovyetê pirsa kurdolojî Rûsyayê lap hat bîrkirin. Rûsyayê di gune de. Hal curekî mayîn bû. Sovyet hilweşiya bû. Her tişt hate gartin. Lê van van 10 sala de jî ev şerê li Sûriyeyê, Daişê, Kurda pir roleke giring lîst dijî Daişa xûnxur. Şerekî pir mezin nav namûsa xwe parastin. Lê mixabin pirs çend care dane Prezidentê Rûsyayê jî bona Kurda derbarê Kurda alîgiriya wan. Rûsya timê dibêje em dixwazin wekî Kurd ser masa hevre xeberdana bin, danûstandinê bin tevî hikûmeta Sûriyeyê. Lê vira Putin çend care gotiye belê. Lavrov jî dibêje Putin jî dibe. Lê vira rola Tirkiyeyê pir xirab di. Türk hesab dikin dijminê xwe. Tirka Recep Erdogan timê gotiye ez Afrîkayê jî nahêlim Kurdistan çêbe. Heta Afrîka jî nahêlim çêbe. Û mixabin Rûsya jî bira berjewendî hene. Berjewendiya 200 milyon Ereb in, 100 milyon İran e, 100 milyon Türk in. Nift e, atom e. Sa jî Amerîka. Amerîka çira hîşt Tirkiye Kurdistanê xist. Dîsa berjewendî wan bû, NATO bû. Sa jî Rûsya, Rûsya jî çira kir. Rûsya nikare bona çavê rû biriyê, çav biriyê Kurda belek Ereb 200 milyon Ereb yan 100 milyon İran û 100 milyon Türkiye ji destê xwe bike. Hêke dijmin. Evet. Bedbextiya Kurda jî nifta wan e. Kurd dibêjin ev roj reş be ku Kurdistanê de nift derket. Nift bû bela serê Kurda. Niftê wan e lê wan ji wê niftê tiştekî yanî xêrê nabînin. A hêjka te cenabê te got wekî problema Kurda ev e ku Kurd zengîn e û Tirkiye naxwaze. Lê çi qas cara tu dîroka Rûsyayê dîroka Rûsyayê baş dizanî kek Rizgan. Историю делали личности de şexsiyet dîrokê çêdikin. Yekî mîna Selhedîn Ayûbî Rojhilata Navîn zeftî destê xwe kir evî çi kir de heta êdî Kristofê Pexodê de yanî dibe da ez çi dixwazim tu gotin nam got yanî bisekinin Erdogan naxwaze Frankes naxwaze eger nav miletê me de yekî yanî lîderek derkeve lîderek wekî lîderek dengê xwe bilind bike milet komî serhev bike hema yektiyekî çêke ev îro par perperê bûne yektiyek me hebe wekî cîhan jî gudariya me bike eger ev hebe pey hev ketine yanî pey hev ketine yektiya me tune ye herkes alî xwe de dikişîne li bet jî yê mîna Erdoganî yê mîna wî herkes femdarî ye. Îstoriyek dîplomatekî İngiliz gotibû wekî em di siyasetê de dostanî tune ye siyaset ev ye berjewendî. Herkes berjewendiya xwe dibîne. Ne dostê me wede dirêj hene ne jî dijminê me wede dirêj. Dost dikare dijmin dijmin dikare Car car em car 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 şahid dibînin gelo dijminê du çawa îro kêleka ew rûniştine de ev mirov difikire bisa va pirsa nade. Gelek car qewimiye. Dijminê pêş û pêş kengî pêwîst be ew dixwe hevdura telefonê jî vekin deng jî bikin eger lazimî eger kêrî miletê wan tê. Noka ez naxwazim serê we bêşînim lê dibê em hinekî gumanê bidin miletê xwe. Wekî lîderek bera lazim e ne bi şer we wa dîplomatekî bilaza yekî mîna Qasîmlû yekî mîna Qasîmlû dîsa hebiya ê em ê bigihîştine gelek derece bilê gumana me heye Artyom bibe dîplomat Tatyana me jî bibe zanyar kultura me kultura miletê me wekî pêş de bibe teke propaganda dibe tiştek çê be herê Artyom. Artyom nabêje herê herê. Gelek spas yanî te gotinê xwe gotin. Dawiye dawiye xanım bela ez dixwazim em bişekirînin wan kesa karê wan kesa ku ev beş çêkirin. Ew doktor Makarenko ye. Belê. Yani tu dixwazî ked herê doktor Makarenko Ji vê beşê de pir pir giring e. Û em gumanin Makarenko bikare poleke din ê saleke din îsal dî nabe. İsal projeyeke projeyeke nû tune erêkekê îsal korona hat zango girtî bû daday bû Makarenko tiştek nikaribû bikira. Ma saleke hêvî heye wekî sala 21 de wê çê be ev yek. De min doktor Makarenko re me xeber da doktor Makarenko ez hêvîdar im tiştek bibe. Em jî hêvî dikin, ez jî naka çawa digihîştine dawî ez dixwazim gotinê xwe bêjim, min nexwest em ser siyasetê deng bikin, lê me hinek deng kir, car cara diqewime dibe. Yanî wek ku diyar e kekê Rizgan mêvanê ezîz, her miletek ciyanê de yanî pênasîn hebûna xwe bi zimanê xwe dide naskirin. Yanî Rûsyayê zimanê Rûsî nîşana hebûna miletê Rûs e, li Ermenistanê nîşana hebûna miletê Ermenî ye, li Kurdistanê her wiha. Her wiha jî li Kurdistanê zimanê Kurdî nîşana hebûna miletê Kurd e. Yanî di nav gelên cîhanê de zimanê Kurdî pênaseya gelê Kurd e. Civata Neteweyî Yekbûyî de jî her netewek ala xwe yê rengîn di nav koma netewan de tê naskirin. Anku zimanê Kurdî nasnamayê netewê Kurd e û hebûna gelê Kurd hebûna zimanê Kurdî de ye. Ne tiştê veşartinê ye, mixabin Peyvdarên zimanê kurdî di nava zarokên me de roj bi roj hindiktir dibin. Divê em miletê kurd di nava evan pêşketin û çerxa guhertinên ciyanê de zêdetir ser mafê xwe yê netewî ravestin û divê civata kurd xwedî zimanê xwe derkeve hêvî dikim. Em jî weke dayîk û bav pêwîst e yanî nîşanî zarokê xwe bidin ka zimanê kurdî çiqas girîng e, çiqas xweş e, çiqas dewlemend e û zelal e. Em hêvîdar in Em hêvîdar in hemû diaspora kurdî bo fêrbûna zimanê xwe yê dayikê piştevaniya zarokên xwe bikin. Bernama vîdeoveşana me îroyîn dixwazim gotinekê Doktor Nuredîn Zaza ku di salên 1950 de pirtûka Destana Memê Alan de yanî pêşgotinekê dirêj û bedev de rûpêla pêşin de gotibû Gelê Kurdan ez niha bixwînim, gelê Kurdan eger hûn naxwazin ji hev tarûmar û vinda bibin, berê her tiştî bi zimanê xwe bixwînin û bidin xwendin. Lê eger dixwazin xwe nas bikin û xwe bidin naskirin û hezkirin û bi hevaltî û dostaniya miletên din re pêş ve herin û bi rûmet û serbilind bijîn, dîsa zimanê xwe bixwînin û bidin xwendin. Em hêvî dikin ku ji bara bernama ku ji bara yanî mijara bernamaya me îroyîn ciwanên me dê sûdek jê verbigirin û zimanê zikmakî de beleqe yanî zimanê zikmakî dê beleqeyeke mezin fêr bibin û xwedî zimanê xwe derkevin. Gelek spas mêvanê ezîz. Spas ji we re. Spas ji we re. Zor spas, zor spas. Weke saetekî û me re bûn ez car din ser navê malpera re teze xweşbextî û serkeftina we re serkeftina we dixwazim. Tatyana xanim gelek spas Artyom. Mamosta Xwedê saeta te re be û tu gelek gelek salên dirêj emir bikî wekî tu xwe keda te berçavan e. Ewa keda te ye. Ewa ke grûpa gewre produksiya te ye. Gelekî spas. Saet xweş. Temaşevanê delal Temaşevanê delal vîdeo veşana riya teze karê xwe îroyîn temam kir. Careke din careke din ser ser vê navnîşanê roja şemî saeta şeşa êvarê bi dema Moskowayê em ê di veşanê de bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye, berpirsyarê teknîkî Maruf Aslanov e. Hetanî bernameyeke din û mêvanê din.